Jixwe şehîd Îvana Hofman jî li Til Temirê şehîd ket li hemberî dagirkeriya êrîşên DAIŞ'ê ê ku êrîşî welatê bajarê me kirin Til Temir. Şehîd Bêrîtan jî li Çiyayê Kizwanan şehîd ket, ew jî di berxwedana li dijî DAIŞ'ê bû. Şehîdek ji şehîdê me yê gelê Aşûrî ye, Şehîd Wîdad Yûnan e. Dema ku êrîşên DAIŞ'ê bi ser me de hat, li ber xwe da heta ku gihaşt asta şehadetê. Rast e li ser dozekê şehîd ketin lê her yek jî ji welatekî bû, Viyan Soran e mînaka me, Şehîd Zîlan e, em bêjin Şehîd Jînda ye, ew jî li Çiyayê Kurdistanê şehîd ket, Şehîd Hêvîdar ji xwe li Til Temir ew Şehîd Arjîn Şehîd ketin ji bo ku dema ku Şehîd Hêvîdar jî şehîd ket ji xwe êrîşên DAIŞ'ê li ser me hebûn. Ew û Şehîd Hêvî Şehîd Arjîn di berxwedaniyek pir mezin de şehîd ketin. Ji xwe Şehîd Îvana jî hebû, Şehîd Sakîna Cansiz û hemû hevalên azadiyê yê ku şehîd xwîna xwe li hemberî me dan. Bi rastî gulîstanek pir mezin hat Avdan û hat sazkirin ji xwîna şehîdê me yî jin û dîmenên ku li pêşiya me em dibînin hevalê me Şehîd Bêrîtan li çiyayê Kurdistanê li çiyayê Azad li ber xwe da heta gihat asta şehadetê. Hevhatinên ku di navbera me û rêveberiya hikûmeta demkî ya Şamê de çêdibi ji xwe gelek daxuyanî hatin dayîn. Di dema dawî de li gorî me agahî şopandin, li gorî me ev lihevhatin yan jî li gorî ev civînê ku çêdibin em dişopînin, rewşa YPJ'ê di nav gumanekê de yî rastî jî. Ji bo wê jî em wek jinên Rojavayê Kurdistanê van lihevhatinan bi rastî di aliyê YPJ'ê de napejirînin ji ber Wekî ku YPJ di nava 15 sala de di nava Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de li ber xwe dayî, şehîd di nava refên YPJ'ê de di nav hêzên leşkerî de daye, bû xelaskirina gelek jinan ji bin destê DAIŞ'ê û sîstema desthilatdar. Ji bo wê jî wekî jinên Rojavayê Kurdistanê em wek YPJ wekî xelaskirinekê ji zor û zehmetiyê û zilimdariyê em dibînin. Ji bo vê niha jî di dema dawî de hikûmeta Şamê ya demkî dibêjin bera YPJ wekî lîwaekî nemîne, wekî kutlak Eskerî, leşkerî nemîne, ewlekariya hundirîn bibin. Ji bo vê jî niha yanî ev gotinê wan xuyanê dike ku dixwazin YPJ'ê înhîlal bikin, YPJ'ê bê pişaftin, YPJ'ê li ser riyê erdê nemîne. Lê ema ev jî ne li gorî daxwaza me ye. Em ê jî serhildanê bikin li hemberî vê, em ê jî berxwedanê bikin li hemberî vê. Em piştgirtiya şervanê xwe YPJ'ê dikin û em ê heta dawî jî daxwaz bikin ku û di ber xwe bidin Ku şervanê min YPJ û elwiya me lîwaê me YPJ serbixwe di nav hikûmeta Şamê de di nav refên Qesedê de cî bigirin û her wiha parastina me bikin. Mayîna YPJ ji bo tevahî Sûrî xelasiyek e. Ji bo jinên tevahî dinyayê xelasiyek e. Modêlek e ku jinên dinyayê tevahî ji aliyê leşkerî de xwe biparêzin. Parastinek jinê taybet pê hebe. Ji bo vê jî yanî di felsefa Rêber Apo de di sedsala 21ê de pêşengtî dayî jinê. Ev jî nayê wateya ku hikûmeta Şamê li dijî felsefa me, li dijî nerîna me, li dijî daxwazê me vî tiştî bide şixulandin û YPJ'ê bide pişaftin. Ji xwe gelek şehîdên me Ji hemû netewan, ji hemû netewan di nava YPJ'ê de şehîd ketine, ji hemû gelan, ji hemû pêkhateyan, ol û dînan di nav YPJ'ê de şehîd ketine, gelek mînakê me jî hene. Mînak Îvana Oxman ji Ifrîqî bû jî û Şehîd Lêgerîn jî ji netewên meselen em bêjin ji gelê ecnebî bû, wê jî xwîna xwe ji bo gelê Rojava da Û gelek her wiha gelê YPJ'ê di nav Ereb, Kurd, Siryan her kesî di nav de cihê xwe girt û xwîna xwe li hemberî azadiyê da. Em bang li hemû jinên cîhanê dikin ku bi rihê berxwedana Îvana, bi rihê berxwedana Şehîd Lêgerîn, bi rihê berxwedana Avesta xwedî li ked û xwîna van şehîda derkevin, xwedî li vê berxwedanê derkevin ji ber ku ew bûn xelasiya hemû jinên cîhanê. Ji zilm û zoriyê û desthilatdariyê. Û ji bo daxwaza me û ji bo tekezkirina me li ser hêzê me yê leşkerî em tu biryaran, em tu tiştekî din ê qebûl nakin ji bilî ku YPJ wekî hêzekî leşkerî, hêzekî parastina jinê di nava hikûmeta Şamê de cihê xwe bigire û parastina me wekî jin li ser rûyê erdê bê tekîdkirin.